Mehmet Göktaş Doğru haber Mawevi karî qet ji ehlê wî pirsî bû. Em hebkî ji polîtîkayên rojane dûr bikevin. Anna hindik maye ku însan tê kevin bihranê. Hedîseyek pir bala min kişand. Hevalekî me dikanek wiya fireh hebû. Dixwest qismekî dikanê bike pastane qafe. Beriya wê dest pê bike çû baliyekî ku hêjî vî karî dike û bi wî şêwirî. Ew jî dibêje hebceya em werin der dora wê bibîne. Li gor saeta ku gotiye ez ê bêm qasî nîv saet tê dereng hatiye. Tu nabêje camêr di saeta xwe de hatiye feqet li nêzî dikana heval li ser banketekê rûniştiye. Li kesên derbas dibe diqet dike. Rewşa wan ya îxtîsadî texmîn dike. Li qelebalığa kolanê dimeyzîne çend kes derbas bû bidijmêre. Di dawiyê de jî ji hevalê xwediyê dikanê re dibêje. Keko ev îş li vir çê nabe. Dibe tu dev jê berde. û wî jî bi rastî dev jê berda. Ez gelek însana naz dikim ji ber ku bi ehlê kar re neşêwirîne zirar kirine. Di guzergeha min de gelek dikan hatin vekirin û paşê hatin girtin. Herî zêde salekê îdare kirin. Hinek jê qasî salekê jî li ser piyan nemane. Yani di sala duyemîn de wextê kirê tê nikarin kiriya xwe bidin û ji mecbûrî dev jê berdidin. Ew mesrefa ku kiriye tev bela seba diçe. Ez gelekî xemgîn dibim. Dema ku wan însanê ku bi kesî naşêwirin, xwedavêjin tîcaretê û taliya dawîn jî pez dikin dibînim. Dilê min bi wan dişewite. Gelo maqey nîmetekî xweştir heye ku şêwirê, xusûsen jî bi kesên ehlê kar re şêwir. Him jî belaş e. Çi qas êşeke zor e ku meriv ji tecrübeyên însanên din feyde nagire. Tamam, di tîcaretê de cesaret nebe nabe. Piştî cesaretê jî şêwir û îstîşaretê. Li gor rewşa kar û îş wer heye şêwirek tenê qîmneke. Dibe ku di her merhaleya kar de cuda cuda şêwir îcab bike. Ne ku ez derbasî hêla wêya îslamî bibim û dest bi weaz û nesîhetan bikim. Ez xusûsen hedîseyên ku ez jê re bûme şahid dibêjim û dixwazim bînim ziman. Birayên me eglebê wan ji hêla îxtîsadî ve feqîrin ya jî di sinifa navîn de ne. Pir hindik jê me dewlemend e. Wexta ku jiyanişî û xeletiyan top davêjin ji wan re mesrefekî gelekî biha derdikeve. Wisa hêsanî xwe nikare topî sirev bike. Heta xwetîne serpiya gelek sal û zeman dibore. İstîşare û şêwir bestenên ne di kar û îş de divê lazim e di mijara zewacê de jî neyê ihmal kirin. Wexta em rastî hevdû berdan û bêhuzûriyên malbatî tên em dipirsin. Birayê min, wexta ku tu zewicî, wexta te ev xanim an jî zilam dît û tu pê re zewicî, ma te qet ji kesî nepirsî an jî tu bi kesî neşêwirî. Xoce, ma îcab û sual û şêwirê dike? Ma min bi çavê serê xwe dît û ez pê re zewicîm? Hege ev yek zanî bana. Dîtina bi çav erê şahidiya saxlem e feqet ne di mijara zewacê de. Lewra di lêpirsîna zewacê de ji çavan zêdetir bi gohan îtîmat tê kirin. Belê, li gor wezna pêxemberiyê, ew ê ku îstîhareyê dike naxape, ê ku pev dişêwire poşman nabe û ê ku îxtîsad dike jî fexr û zarûretê nabîne. Yek ji cihê mühîm yê şêwirê jî xebatên îslamî ye. Ji xebatên fêkiyan dide negirtina feydeyê, hema li gor serê xwe hereket kirin, çi qas eyb û şermeke mezin e.